Temaşevanan delal di vê demê de ku Serokê Amerîka Barack Obama tê dawiya serokatiya xwe, kevirkeya navbera Hillary Clinton û Donald Trump ya bo Qesra Spî jî gemtir dibe. Hevkarê me Dexîl Şemo niha li Qesra Spî ye û hîn agahî bide me. Dexîl, tu bi xêr hatî bername. Spas, rasta Robîn bi piştî kampênên pirbihayên bi dirêjahiya salekê di nav bitir ji 20 kandîdan de bi tenê sê kandîd mane ji bo berêkaniyê bikin ji bo wergirtina desthilata vê koşkê Koşka Spî bibe serokê Amerîkî. Bi rastî jî kirêkirina çar salan ya vê koşkê pir biha ye, piraniya wê Amerîkî bihayê wê didin. Sê kandîd mane, yek demokrat, yek komarî, yek jî lîberal ji bo ku berêkaniyê bikin û ew ê bên bi fermî bên destnîşankirin ji aliyê konferansên giştiyên partiyan ve di pê rayan ku piştî du heftiyên dî bi fermî wê kempêneke germ û rastewxwe ji bo berêkaniyê bê kirin ji bo wergirtina desthilata Koşka Spî. Ji vê koşkê yek ji van sê kandîdan li bîstî meha êk sala bêtin dê qumandariya bihêztirîn leşkerê cîhanê bike. Her demê pêtivî bû dê tila wî yan tila wê bigehta bişkok yan jî dukma bomba navokî. Egerçî mûçeyê serokî û kabaniya wî salê nagehte nîv milyon dolaran, lê di vê koşkê de xizmeta wan pir biha ye. Her tişt li ber dest e. Air Force One, Marine One û pê dihere. Kempên yan şerê siyasî ji bo serokatiya Amerîka bo gereka çar salî proseyek dirêj e û pir biha ye. Gelek caran Amerîkî bi xwe jê bêzar dibin lê nîşana demokrasiyeta welatî ye. Piştî heşt salên serokatiyê Barack Obama pişta Hillary girt. I'm ready to pass the baton. And I know that Hillary Clinton is going to take it. Obama bawer diketin ku Hillary hêja ye kilîla Koşka Spî pê bisipêre. Pêşhatê diyê nuh di proseyê kampêna 2016 de duh Bernie Sanders ji Brîtaniyê derket û piştevaniya Hillary kir da rê nedin Donald Trump bikefte Koşka Spî. Trump yê ku 16 kandîdên komarî ji Brîtaniyê derxistîn niha mijûlî razîkirina rêberên komariya heta bêy alozî bi fermî bibit kandîdê wan li kongreyê partê heftiya bêtin. Çunku heta niha jî hinek ji wana ji Trump nerazî ne, ji ber zimanê wî yê tund heta li hember neyara wan ya demokrat. Hillary crooked, Hillary crooked. These are all lies. We say lie, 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 lie. Lie. Thank you all very much. Lê demokrat dibêjin ew şanaziyê bi kampêna xwe dikin çunku ew di xema Amerîkiya de ne. I was proud of the campaign we ran. It was a campaign about issues, not insults. Egerçî aborî tim li pêşiya xema xelkiye li demê hilbijartinan, lê êk ji pirsên ku Hillary behs dike, tundûtîjiya ji encamê kuştina çend xortên reş e, rêbaz û yasayên çekan û penaberiyê û helbet parastina niştîmanî û şerê komela dewleta Îslamî Daeş dê pirsên herî aloz bin rastî serokê 45ê yê Amerîka bibin. Ev ca naverokê naverokê kempênan wê bê guhertin. Piştî ku bi fermî kempên dest pê bike di navbera kandîdên partiyan de. Çunku heta niha bi tenê di nav partiyan de bû. Niha eger tiştekî yan rûdane gelek mezin rû nede bi tenê du kandîdan şans heye bibin bibin serokên Amerîka. Kandîda Demokratan Hillary Clinton û yê Komarî Donald Trump. Ev ca Amerîkî li pêşiya du bijarane. Yan Donald Trump bi rêbazên xwe yên radîkal hember bo nimûne hember penaberan, hember mesela çekan, hember gelek pirsên diyên di nav Amerîka de û yên derve jî, yan jî Hillary Clinton ku dê berdewamiya siyasetên Obama be digel hinek hinek reforman bi taybet di mesela şerê Daeş de renge pitir tund bitin. Baş e, baş e. Dexîlê Şemoye li pêş Koşka Spî li Washington. Baş e, gelek spas Dexîl rastî li gel me bû pir spas.